Navenda li hevhatinê ya Rûsî li Sûriyê ragihand ku hezar sivîl ji devera kêmkirina asta şer hatine derxistin. Lîwa Boringov, serokê navenda li hevhatinê ya Rûsî ragihand ku hezar sivîl ji devera dibin kontrola çekdarin ser bi Tirkiye ve ku bi devera kêmkirina asta şer tên naskirin hatine derxistin. Boringov ji rojnamavanan re serbar kir ku ew sivîl ji Xale Elxudr li Helebê xabît li parêzgeha Hemayê hatine derxistin û got jî sivîl ji dergehê Ebuzuhur li parêzgeha Idlibê nehatine derxistin taniha. Ji alî xwe ve çalakvanan ji bajarê Idlibê li ser torên civakî ragihandin ku ew nûçeya derxistina sivîlan ji bajarê Idlibê dûr e ji rastiyê. Berîniha navenda li hevhatinê ya Rûsî ragihand bû ku wê sê dergeh ji bo derxistina sivîlan ji devera kêmkirina asta şer durust bikin. û li gorî ku li ser ajansa Sputnik ya Rûsî hatiye belavkirin ku li wan her sê dergehan wê pêwîstiyên tenduristî û ava vexwarinê û xwarin pêşkêşî sivîlan bikin. Li gorî navenda li hevhatinê di navbera aliyî nakûkdar de ya Rûsî ragihandiye ku welatiyên Sûriyeyên ku li devera kêmkirina asta şer dimînin, daxwaza vegerandina wan li ser mal û milkên xwe kiribûn. Li gorî rêkeftina Rûsî, Tirkiye agirbez di nehê vê mehê de li bajarê Idlibê dest pê kiriye. Lê li gorî ku li ser alavên ragihandinê tê belavkirin, rejîma Sûriyê pabendî bi wê rêkeftinê nake û her dem û demekî bin pê dike.